لباجارên Bakurê Kurdistanê belabûyîna vîrusê di rewşeka metirsîdar de saziyên sivîl û partiyên siyasî jî hişyarî û bangewaziyên xwe ji bo welatî û rayedaran radikînin ku bergiriyan bigirin da ku belabûna vîrusê dê asteng kirin. HDP û parlamenterên HDP jî li Diyarbekirê civîneke çapemeniyê li darxist û metirsî û hişyariyên xwe ragihandin. Pêvajoya testkirinê, pêvajoya testnekirinê heman wextê da Serokê HDP'ye Diyarbekirê Zeyad Ceylan balêkişand ku hikûmet û dewleta Tirkiyeyê di cihê ku ji bo belabûna vîrusê tevdîra bistînin de bergiriyên aborî distînin û welatiyan jî bi vîrusê re rûbirû hiştine. Ceylan bang li welatiya kir ku rênimayên ku ji aliyê pisporan ve tên ragihandin re hevkarî bikin û hem xwe hem jî derdorê xwe biparêzin. Dewleta li hember vî pandemiyê wezîfeyê xwe bicînanê gel û civakê û nexweşiyê rûbirû hêştin. Divir da em saziya tenduristiyê rêveberiyên xwe cihî ku niha di destê qeyûma de ye rexne dikin nêzîkayiya wana li hember civakê, agahdarikkirina wana li hember civakê û parastina wana civakê ji bo ku têrî nekir civak niha di vî astê de. Ji ber ku em bêjin sazî û dezgehên kapîtalîzmê û sazî û dezgehên dewletê baş wezîfeyê xwe bicî nayinin dibare îj em wezîfê dikin stê xwe. Em dibêjin ku em xwe biparêzin, malbatên xwe biparêzin, gelê xwe biparêzin ji vî nexweşiyê. Li Amedê rojê 300 kes pozitif derdikeve. Li Rihayê Parlamentera HDP Semra Güzel ku pişeya wê jî bijîşkiye jî daxuyand ku rastiya testan sedî çile û daneyên ku tên bi destxistin û yên tên belavkirin jî nerastin. Güzel balêkişand ku tê ragihandin ku li Tirkiyeyê derdorê 1000 kesî halet hene. Lê tenê li Riha û Diyarbekirê rojane teqrîben 65 haletên tomar kirin. Parlamentera HDP Dersim da ji bo Kurdistan 24 ragihand ku dewlet aboriyê di ser tenduristiya welatiyan da digre û ji bo Kurdan ve ew bergirî jî tên sistkirin. Da zanî ku peywir û berpirsyariye ku em welat û welatiyên xwe hişyar bikin û biparêzin. Li Bakurê Kurdistanê her ku diçe ev nexweşîn belavtir dibe. Em jî bangê hemû gelê Kurdistanê dikin. Bangê em bêjin gelên Amedeyên Rihayê Mêrdînê dikin bi taybetî. Çimkî li van deveran ev şobe bêtirbiye, zêdetirbiye. Em dibêjin bila hemû gelê me tedbîrên xwe bi xwe bigirin. û em vê yekê jî dibêjin xwe parastin welat parastine, xwe parastin welat hezkirin e. Hemû kesên ku welatê xwe hez dikin, hemû kesên ku dixwazin welatê xwe biparêzin, bila xwe biparêzin, bila civaka xwe biparêzin. Em bi hevdûra ji van rojan derkevin. Parlamenter û rêveberên HDP bang rayedaran kirin ku rênimayên parastina welatiyan zêde bikin û hişyarî ji bo welatiyan jî hat dayîn ku ji hemû temasên nêzik û girseyî dûr rawestin û rênimayên xwe parastinê jî bi cihkirî tev bigerin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.